Şevadê peyre Şehrazadê dest bi beşa duyemîn avê çîroka balkêş kir. Gava hevjîna Qasım zêr dît. Di cî de çû bamêrê xwe û got: Te dît. Birayê te yê feqîr zêrên xwe nahêjnêre, bi keşkerê dipîve. Qasımê çavnebar û dewlemend ji hêrsan dîn bû û serê sibê zû çû mala Elî Baba. Wî bi tundî pirsî ka ev zêr ji ku derê hatine û gef lê xwar ku heke jê re nebêje, dê wî bide destê dadgehê. Elî Baba ku xwedî dilekî pir pak bû, nexwest bi birayê xwe re bibe dijmin. Wî sira şikeftê û peyvên efsûniyên vebe, simsim û bigîre. Simsim ji Qasım re vegot: Qasımê ku ji ber pereyan hişê xwe winda kiribû, deh hêstirên mezin hildan. Sindoqên vala li ser wan girêdan û berê xwe da şikeftê. Gava gihîşt ber zinarê, qeriya vebe. Simsim! Zinar vebû û Qasım ket hundir. Gava wî çavên xwe li wan hemû zêr, zîv û xezîneyan gerandin. Hişê wî bi temamî firiya. Wî dest bi parvekirina zêran kir û sindoq dagirtin. Lê dema ku xwest derkeve, ji ber dilgermî, heyecan û çavnebariya zêde, peyvên efsûnî ji bîr kirin. Wî qeriya vebe, genim, lê zinar nelerizî. Wî dîsa qeriya vebe, çi ye? Vebe, nîsk. Lê zinar mîna dîwar sekinîbû. Qasım di nava tirseke mezin de ma. Her ku çû peyva rast nehate bîra wî. Nîvro, çil diz vegeriyan ber şikeftê. Gava wan dît ku hêstirên Qasım li derveyê şikeftê ne. Fêm kirin ku yekî sira wan dîtiye. Serokê dizan bi şûrê xwe yê tûj ket hundir û Qasım dît ku di goşeyekî de dilerize. Dizên xedar bêyî ku guh bidin lavayên wî, Qasım kuştin û ji bo tirsandina her kesê ku dê were wir, laşê wî kirin çar parçe û li ber deriyê şikeftê veşartin. Gava şev gihîşt dawiyê, Elî Baba dît ku birayê wî venegeriya. Bi fikar û tirseke mezin berê xwe da, çiyê da ku li birayê xwe bigere.